بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. مجلس هشته الدور كساتي مروفي مسلمان. مجلس بوري ما إشارة دهنده كمروفي إيمان دار اوه باری بدین اسلام اینای اوه بجیت خو مسلمان بدویل سروی گرنگی بخو بدت و گرنگی دان بخو ما گوتی سه جانبا یه جانب خو بد گرید سه جانب مروفی یه اساسی اگر بترن جانب جسدی جانب نفسی جانب روحی. محاضرة چوی دا ما بحث جانب جسدی کرد. کانه درستی جانب جسدی چاوا ده مروف گرنگی پیدت و چاوا ده توی جانبی دای قوی بید. هر مروفه که جانب جسدی دای قوی نشانت تمامتی دینی وینه اگر مسلمان بید از بحث مسلمانی دیگم. و خو نه مسلمان جی بید وقتی جسدی دای قوی اهتمام به جسد خوب داد او دوی خاله داشت نشانت عقل داریا بیه. و جانب دوی که هم ده بحث جکن جانب نفسیه. زانی مثلا نفسی و اهتمام دان جزاک الله خیر. مثلا نفسی و اهتمام دان نفسیت مروفی شوان بابتایت کو وان سالا گلک تیتا گوتن گلک بربلاف بوی و همه هوا راستی دوید جواک ما یه مسلمان گشتی و ام کرد تایبەتی کێم تەرخەمین ات گرنگیدان بنفسه دا و شارەزایی ژی هەمە شارەزابوون ژیت بوارد نفسی دا یا کێمە اجابت بیده سبب هندێک و گەلک مشکلە بۆ مرۆڤی چێ ببن و ئەو مشکلت هەنێ بزڕنە هەندێک تەئسیر دینی مرۆڤی دکەن. مرۆڤ نفسیەتەکە ساخلەم نەبیت بزەحمەت مرۆڤ بچێت بەرێ خوب دەتەوی وەک قدوە وەک مرۆڤێکی پاقژ و درست. این بینە مرۆڤێکی خەموکی مرۆڤێکی تو ببینی هەمی گەوای ناوچاو گرێ یە تێک چووی یە هزراندا یە بخەماوە آن مرۆڤێکی هەمی گەوا یە ترسنوک هەمی تشتا ترسیت یە باوەری بخۆ نە نەشێت چ تشتا بکات و چ شولا بکات. تو قد نشي تبقى هيك اف مروفا يعني ديبوتا بيتا قدوة يان افل سر حقيقة يان افل ديبوتا بيتا جهة شوف لي كرنين تو نشي. چونكي بطبيعة الحال هندي مروفا كي تدبيني حياة خدا سعيا وانا بو دلخوشية. يعني سبيدي بري خودي مروش برچ درد كفن شمال و تو سر شارع بینی و تجیش طلبا و موظفا و کوسترت اشتراکا و وانتجتا همي خوشیت گرن ها. یه در کفتین اوه دا شهاده که بدست خوبه بین دا جیاناوی خوش بید و اوه بچیت سر شولی شول کت پارک دست و به دا جیاناوی خوش بید و اوه هنه دا بچیت دختوری دا نساخیاوی بچید دا جیاناوی خوش بید و اوه هنه و اوه هنه و اوه هنه. حرکت جیانا مروفی همی بو هنده نک و مروف حست کت دل خوش بید. تو وقت بيكيت بيني نه دلخوش نه سعيد نه كيف خوش حياته دا تو نشي بيجي اول سر ريكا درس چيت چونكي او ريكا او سر چيت او دلخوش نكريه او دلخوش نكريه فجاج بر هنده دي بيجم و و يعني مثلا دلخوشي مروفي بترياوي او گريدا بچوه یا گریدا بجانب نفسیت مروفی و نفس مروفی و لو مروفي مؤمنش همية بتدفيتي حريص بيسر هندك و گرنگی بنفسه خوب داد برف دلخوشی و بچیت محاولة دلخوشی بکد و اگر مروف بو مؤمنه که درست ایلاده کیف خوش بید. مؤمن درست ایماندار درست نفسيا نساخ نابید. ایماندار درست نفسيا نساخ نابید. Û ne şerm e tu îmandar bî û tu yê nesax bî. Bes şerm e tu îmandar bî yê nesax bî xwe pêliyet nesaxiyê de. Gelek mirovê tên hest bi kêmasiyê dikin, hest bi xwe kêm dîtinê dikin, hest bi şermizariyê dikin. Wextê dizanît ku mişkîleka nefsiya heye. Şerm diket bêjît. Şerm diket nav hindeka de behs ket. Gehîte wî hedî şerm diket tişte dev diktorekê nefsî îlaca xwe biket. Gehîte wî hedî muhawilêt xwe kuştinê diket, muhawilêt xwe çêkirinê naket. Qet tu ne mu'minekê dirust î. Qet îmana te ne ya kamil e. Qet tu ne ew yê Xwedê divêt. Mirovê Xwedê divêt îhtîmamê bi xwe dide. Şerm ji mişkîle û kêmasiyê xwe nake çunkî dizanî teke ev kêmasiye ne kêmasiyeka dî herhalde ev hey. Muhawletin dike tu wê feraxê tijî ket, wê mişkîlê hel ket, wê mişkîlê raket. Ne mirovekî wisa xwe disewilînît. Tu dizanî yek ji mişkîlê di vî zemanî ew e ku me beldev geleka dîtîn. Musulman bes ev sîfete rastî nê musulman heke wisa bît. Mişkîleyeka hey dê bêjînê bira hera vê mişkîlê hel ke. Berê Xwedê û mirovê xwe disewilînî. An hemû dî du sê rojeka çêbû dê bê xulazê baş min elhamdulillah. Mişkîla te may hel nebûye hera hel ke. Tu dê keviye vê belayê ve careka dî ev ev şuûrê nexweş, hizrê nexweş, tebîetê nexweş, ev xeme, ev tir ka çi ye? Ev dibû te hêde ve tu mişkîla te hel nebûye. Subhanallah. Me yê dîtî bi çavê xwe kesekê baş gelek, multezim gelek, yê peyd gelek, yê quwet gelek sera vê giringî nedanê bi xwe bi canibê wî yê nefsî ha. Yê bû mirovek term dixanî ve term dirist neşêt rabîte ve du kelîma bi tenê bi xwedê neşêt du kelîma bi tenê digel mal baxivî du kelîma. Û hindî şiniyê tênê û mala wî û diktora digerin û filan û hîviya ji wî dikin û wê tenê dikin û hebkekê hindî hebka xwe xirabtir lê did. Boçî destpêkê giringî bi xwe neda. Destpêkê giringî bi xwe neda ya dê wel te yê. Yan hindek mirov feşelê tu ketîne serê ketîne serê ketîne serê ketîne serê ketîne baş e tu. Tu tê naynî heder ku tu xeletê dijî ku tu xeletê teamulê digel heyatê dikey ku tu xeletê digel gel tu xeletê dünyayê xirê gehiştî dê were were ser rêgê. Ev ev dê muşkîlê mezin bi xwe çêkin. Ebî Fetih El-Bustî Xudanê Rawdatul Uqelayê şe'rekê tînî ya şim ve ya xwe jî wallahu alem gotî ya xadîm el cismî kem teşqa bi xîdmetihi أتطلب الربح فيما فيه خسران أقبل, أقبل على النفس فاستكمل فضائلها فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان زاني گوتی ئەی خادم ئەی یا خادم الجسم ئەی ئەی ئەوێ خۆڵامینیە جسمی خود کرد مرۆڤ gelek مانە احتمال مظهر خود دەن و جکێکە جام کەتێ و بینێت خۆش بێن و بەرخۆ gelek تەن توزان بەرخۆ ڕۆ بچیت و شخصیت بیت و زادەی تێر بخۆت و نزانم شهادە گەلا خر خزمەتە جسمیە گوتی کەم تەشقا بێ خدمەتی تو زانی تو چەند بەخت ڕەش بی خۆڵامینیە جسمی وەختی تو خۆڵامینیە جسمی خۆ بتنێت کەی أتطلب الربح فيما فيه خسران تو یه داخوازا فایده ایش تشتکی تکی که خسارتیاتا تدا یعنی تو بهندی و مجیل بی بس اهتمام بجسم خوب دای نفسه پیلی تو طلبا چه تکی طلب فایده ایش تشتکی تکی که خسارتیاتا تدا وکی وی یه پرداخی خوب بته بر گریا آگیری دو آوه جوه خود. آگیره نه آوه. قلت أقبل على نفسي فاستكمل فضائلها. بري خوب ده نفسه خو شوفت الوي بيت فضائل نفسي اهتمام بنفسي بده. فضائلت تمام که. فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. تو نب جسم خو إنساني تو بنفس خو إنساني. تو بنفس خو بو مروف. وقتی او نفسه درس بيت تو مروف. يعني نه نفسك نفسك درنده هبيت فرقاته ومثلا درنده حيوانك درنده چه مثلا. وإلى آخره صفات كريد النفسية لو دوید مروف مروف مؤمن گرنگی ببدت و دست يعني مثلا گرنگی دان بنفسه. Yani tu dizanî ku min cara jî gote hewe. Sê tişt tesîrê lê ku dikin. Yani mesela cesedê te zayıf bî tesîrê nefsa te diket. Ruha te jî zayıf bît tesîrê nefsa te diket. Ev her sê tiştê tenê pêk vedgirêdayîn ev her sê bazine. Nefs, cesed, ruh. Êk ji vab têk çît, yê dijî têk çin. Mirovê nisax yê kêm quwet, mesela min gote carek xelel di vîtamînê wî de hey, xwarina wî ne sihî, yani şivê dî yan şeva dî min berê xwe da dîraseyekê belav kiriya 2024 yan 25 bû. Ser hindê ku ew ê xwarinê duhnî û tiştê wisa mesela duhn tê de an jî şekir tê de wekî mesela enerjiya û tiştê wisa mesela ev ev meşrûbê taqê dibêjinê gelek ji wana. Got ew wana vedixwin nizba tearruza bû êşe nefsî pitire gelek û hindeka mesela xwe zirêt intîharê gotin. Berçiş ber xwarina wî ha. Çikî xwarina wî ne sihî ye. Ne ez ma dibêjim doktor dibêjin. درست e. Diraseyê li ser. Lew mesela ev canibê tenê her sê lazim e giringiyê pê bidey da da giringiyê bi nefsê bidey. Du mesela ilmî yani hema te rastî ve qadiya nefsî û giringî da nefsê yani xir dor mesela ilmî diaxivît. Xir xir dor mesela ilmî dizivirît. Ku ku xifname dil dor vî mewzuî bît yani tu giringî bi ilmî bidey. Ilm Ilm yani meqseda me pê yani niyasîna nefsê ye. Meqseda me pê yani niyasîna bo nimûne dinyayê ye û heqîqeta dinyayê û meselen sîfetê dinyayê çawa ye û sîfetê mirovayê çawa ye, sîfetê te bi xwe bi xwe çi ne. Hindek tiştê wisa. Çunkî meselen te ilm nebît bo nimûne meselen Tu dinyayê neniyasî. Yani tu hizirnek tu tu nezanî ku ev dinya ne wisa wekî te divêt. Nukevek ev ilme ha. Dinya ne wisa wekî te divêt. Û wekî te nabî cî xwe tu çi bikey. Lew di hinde tişt dinyayê de hene beramberî te yê te nevên. Hinde tişt dê çêbin bû te nexweşe çêbûyîn. Hindek tişt dê bînî te nevêt bibînî. Bes dê hên bû çî? Çikî dinya ne wisa wekî te divêt. Dinya cihê nexweşiya ye. Ha evî melumatê bi tenê hindek nizanin keftîne êş û elemên gelek mezin. Bû çi evê her çênabît? Bû çi ev tişta wisa çêbû? Bû çi ev sihre hûrê hat nehenê? Bû çi ev hal? Dinya cihê nexweşiya ye ne wisa wekî te divêt. Ne filmeke û tu derhênerê wî hemû te çavê dibî xosa çekî. Eksê zewqê te xirê dê. Dünya cihê ixtîbarê ye. Ixtîbar jî yanî dê di psiyaret mana imtîhanê psiyaret ne xweş û ne xweş tê de. Mana wisa? Ê xelas ew ew zurufê tên dê xweş û ne xweş bin. Ê bes wextê tu hizir dikey ne welat vê dinyayekî min birêve biçît. Eve çi ye filan kesî wisa qedrê min negirt, eve çi ye filan kesî teqebula vê çendê nekir, eve çi ye, eve çi ye. Dünyaya manê ne, ne biheşt e. Biheştê wisa xir qedrê ku digirin û xirt baş in û kes zirê xelet kesê naket û filan biheştê bi tenê wisa. Dünyayê nî tiştên nexweş in. Di hindek di çiyet gelekî dostê te, di hind hejêke ya ji te ve hema heyû neyî eve ye piştî hingê dêk bû bû te behsê wî ke dibişe te tu zanî wê rojê çi behsê te dikir ê sîfetê kirêtê te divêt yê behsê te kirî. Ondî xwe dîn û har ket. Pa min hizir kir eve gelekî xweş mirov bû min hizir kir eve eve te hizir te çi hizir kir? Te hizir vit ewil te hizir kir ba mirov e. Wextê te zanî mirov e, mirov xwe gel Xwedê yê bêna nû xêv car gel te çawa bî. Ma ne îne însanê lê Rabbî lekenût Xwedê dibêjî. Xilas ev ilme te zanî te mirov niyasîn. Tu dê teweqeê key ku nêzîktirîn mirovê te welê bihêt. Nêzîktirîn mirovê te welê bihêt. Nêzîktirîn mirovê te yanî meselen êkê te gele barî pêyîna an ne seydayê te, şêxê te, wê te bi xwe ilim jê wergirtî û fayde jê kirî sehkî ew ew ser da çû. Heke tu mirova binyasî tu gelek pê têk naçî wextê ser da çû. Zanî mirovî zalim e, cahil e. Ev te niyasî, ev te xwe têk neda gelek. Tesîr gelel te nebû, nefsa te saxlem bû. Yani min ez bêjim zon vê vî cihî yan cihekê dî min carekê bû hewa behs kiribû. Sicina Guantanamo. Sicneka Emrîkî ya çêkirî bû. Wan kesê li Efxanistanê hatine girtin ya li Gizîrtekê. Henî new'êt ezabê, new'êt êşanê, new'êt qutanê yêt ku nehêne hizira te de dene ber wan sicniya wê wêrê be. Yêt ecêb. Subhanallah hindek mirovê ji wê sicnê berdayî piştî mesela 10 sala, 14 sala, 15 sala wextê behsê xwe wê sicnê dikin. Ew ê wêrê ve hemî çawa bûn hemî xoragir bûn gotin wala gelek bê mulhid bûn gelek ser da çûn gelek filan. Çünkü sera sera tişt qazî dînî elaqet dînî ve hiyet girtîn ew ê wêrê. Gelek ji wan. Tuhma irhab ya dana seriyan yan tişt wisa. Behs demînî ecêb girtî şendê بوچی ئەوی خۆ گرت بوچی ئەوی هەنی خۆ نەگرت بوچی ئەوی تحمل کرد بوچی ئەوی هەنی تحمل نەگرت بوچی ئەوی هەنی نەفسەوی هەن تێک چوو ئەوی هەنی نەفسەوی هەن تێک نەچوو. هەمید زغریفە بۆ هەندێک شۆنە بسەر دەخف مەسەلا گرێدانەوە قورئانێ بۆ نمونە. خودی ئەو ئەمێت مەسەلەن قورئانی ve گرێدای و بعلمی ve ئەم بە حقیقەتە دنیای هوسا و حقیقەتە مرۆڤ هوسا و ئەوە درندەیە و هەندێکش مە خراپتر هاتیە سەری. تو زانین و کەفە خۆ خۆشە مرۆڤ بشتێکی دی نەخۆشی هێنە سەرێت ئەمە دەڤیە خۆشە. بەس وەختی ئێک دۆزرە خۆ بکە بەرسینگیتە شەقال بنێ گوهێتە دەت و هەندی خودی قوات دای شەقات دان دەدە. هات وێ دەنی وێدا بهێتە بیرۆتە کو ئێکیش تە شەقێش تە پتر یت خارین. شتێکی غەریبە گەلە. تو خوش وقتی بشته فلان کسی هاتی عذاب دان. ویدن توشی تحمل بکه صحابی نظامی چلی هاتین هندک مروت هبون هوسا وخفتن خوشه. بس وقتی جهاز كهربي السر لشتت بيت و تكهربت كان و ويغوفي و بيتا بيروتا ف تشتكي مازنه گلک لو گلک شونو قايمتر لی هاتن تک نچو قايمتر لی هاتن تک نچو بوچی علمي فيه حقيقته في شولة زان في شولة جهن. چونکی تو هکی وصا نبی مثلا خم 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 دی چه لهت بارده دی گران بید. خمک تش مدرسه خارو خمک تش مالا خارو خمک تش معاشی خارو خمک تش جنکی خارو خمک تش حوالی خارو خمک تش سیکی خارو خمک خمک. تو وا خما همیات خیس مثلا راسیه و نگیرینگی دانه بنفسه تو خب پیدت ناف کوما خما دا. تو محتاج علمی تش و خما بین داره. وجود چه لهت مروف خلاص خميته زيادة بند الجسد تدر كيفن ها يعني طبيعي. يعني جالك ايش الجسدي هنا سلام ايش تواد نفسي مشكلة تواد نفسي خمو بارگرانی تو ولید که قولون بيته و هنه سکری بيته و هنه سریو بیشتو و هنه زختایی بلند بیتو و هنه جلطه لیده تو و هنه و هنه. دل جسدته در كيفن اگر جسدی نه در كيفن نفساته واضح در كيفن و دي بیا مروفه كفتي. بس اف علم دني شطرة شو تعامل ديال ديال همي تشت حياتك. مثلا تلفونه. مونه اف تلفونه يان هفالته يان دجمنته. درسته؟ ود بيت جهار دو بيت. هفال دجمن بيت. انت علم نبيت. اف تلفونه دي هن نفسها تيك تكتا مروفه كي كيرشنه هي. مروفه كوما خما مرو كولكي خما. درسته؟ يعني تا وقتی تا چه تا سحکره تا چه تا گو خدایه تا چه تا بر خدایه. یعنی تو حضرت که تأثیر تنا کرد. يعني خو هندكا مثلا بری چند که ظاهره بلاف بو ظاهره مثلا فيديو تشت يتكريت مقصدان به جریمه کشتنی و سرجای کرنی و فلان و قد قد کرنی. این نفساتا تحمله واتشتان نینه تو حضر نگه تو تو ظلمك بيتي ومكمي والى اخره. يعني دیدنا وان دیمنا نه شرعیت بری خوب ده. حرامه بوده تو صحیه. دهید بری خودت اشاره کن. بجاره چل هندک هید هندک خوانت هندک هزیر نخوش بود هندک ترسیان هندک خونید نخوش دیتن هندک الى اخره. تنظن شو تعمل ديال في تلفونك يا نفس خود تقدر طب خود تقدر وقت تحكي لي تشتكي. Tu zanî nefsa te wekî cesedê te yanî quweta hemî tişta nîne. Ê nûke tu çi mesela 50 kîlo rakê bes bikene 100 kîlo dê çil tê. Zarar ku mezin te dil te bît. Heger te nebû zarar wê govêl te diyar nekir jî. Manê hey mesela evê la ebd zanin. Mesela barekî giran rake wê gavê tesîr te nebît piştî hingî teşennuc çêbin mana. Teşennucat ezalî dê çêbin. Wê gavê te diyar naket ha. Wê gavê wextê te ew tişta rakirî çil te nayêt. Bes piştî hingî bi du sê roja hindeka hindeka mesela du sê zbû hindeka bi heyvekê te hindî şinî pişta wî lê bû êş û kefte ber welê hat yêdî neşêt tişta rakete ve ebed. 50 kîlo wel xwe kir yêdî neşêt kîloyekî jî rakete ve. An nefsa te jî eynî wisa tehemula hemî tişta nake. Tehemula hemî dîmena nake. Tu wê gavê çilê nayêt bes piştî hingî salekî îhtîmal e. Yan dê te kete mirovekî dirinde yanî rehmê dê ji dilê te hîn te deriyê dî piştî hingê dê wel te hê tu şê tu sabînî jî tesîr te nabî. Wala min dîtîn bo xweş e sehtkenê xweş e. Tu çi dirindeyî bû te xweş tu sehtiyê yekî tê te kuştin. Ev nefsewî ev nefsewî pîs bû, xirab bû, pîj bû bes wî tê neyna derê. Gav zarara lê bû. Ê tu piştîngê tu muhtacê rehmê bîdî rehmê bi xweş kî veynî. Heke tu ba mirovekî dirinde nik te serjêkirin tiştekî adî bît. Yan mesela xwe vîdeoyê te mesela Xezze û van tişt henê. Hindeka etfa wan ya zêde tehemilê nake. Di vîdeoyê berê xwe te wan vîdeo û dikete girî û dikevîte tu xemê de û dimînît. A bi sormanî hûrê têne te tehemila vê nîne ne sehkê berê xwe nedê a tu zulmê nefsa xwe dikey. Wextê tu seh dikey vê û te tehemila wê ne. Dirist e. Yani tiştekî nexweş e, giran e, çênabî tu seh key, çênabî tu xwe muerazî wê bikey. Tu dê xwe jî êxî ezabê dê wel xwe key. Tu jî neşî çi bikey piştî hingê. Texsîrî dê keftet wacîbat te dê di heyatê de tu neşî dirist ebdîniya Xwedê bikey. Hindek vê ca hizçinî hizrît îlhadî bû tên wextê seh dikene pabûç Xwedê vanana serê. Ê te tesîr dînê xwe jî kir ne bes nefsa xwe. Mana wisa. û gelek tiştê dî lew mirov bi aqil giringî detê niha çi bît ew tiştê tesîr nefsewî bît rabît berê xwe bidetê. Sehke mesela teamul kirin gel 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 ewlemê ewleme yani ew tiştê helqa filma heke tu nefsa te li defta giring bît tu tu nefsa xwe nake teneka gilêşî bû gilêşî hindeka. Dirist e. Tu nizanî ewî filmî çend tesîr ser heyata te heye. Tu nizanî ewî helqê çend tesîr ser nefsa te heye. Heke tu nezanî re bixwe pisyar ke bi cidî. Yani hewê nezanî van helqe û filma an ji wê xirabtir min dît yani hindeka wextê xwe zanî berê xwe da çi? Berê xwe da hindeka yê PUBG dikin. Yani ne PUBG dikin. Berê xwe da hindeka ewî PUBG dikin. Yani tu zanî heçe ku bo yekî xweş nûke biçite nik mat'amê berê xwe bide têke zalî dixwe bûyî xweş bî sayê ve xweşe ve zalî dixwe. Awsa yani tu tu zanî ev mistewayekê nizmê ê eqlî ye ha. Ê diyê zalî dixwe bû te xweş e yani li vêrê tu û tu bûye cumhurê wî. Tiştekî gelekî xerîb e ha. Tu berê xwe bideyê ê Nûke hin tişt bo min tên mesela tesîra wê li ser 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 vî mirovî. Tu bi xwedê ev ev ji dil ev mirovê hosa bî. Di çawa meşairê wî dînî şûl ken. Hîmmet bilindiya wî bû xwendina ilmî di çawa şûl ket. Eqlê wî bo têgihiştina tişta di çawa şûl ket, şexsiyeta wî qewî teamulê de digel mirova di çawa çêbît. Ev ê hosa bît. Di çawa teamulê digel mirova ket. Cumhurê an xudanê helqa û filma meselen. Ew direwe film direwe direw. Yani tu dizanî tesîreke mezin eqlê te diket, mêşkê te diket. Zanî li pêş çavê te dibişte te ez direwim û tu bawer dikey. Helqa film wisa. Pêş çavê te dibişte te ez direwim û tu bawer dikey. Yani hemî dizan wextê qisateke hezîn bît. Gehişte meşhedekî hezîn dê çil te. Dibixem kevî dike girî û tu dizanî ha nûke yek bişte te ev rast e çi bêjî? Dibêjî direve temsîl e filmê çê girî baba û di her keye girî. Qedrê nefsa xwe bigire, yanî bizanî nefsa te çend zayîf e ha, direwe bawer diket û tu dizanî direwe û bawer diket. Teamulê wesa digel te heçe ku rastî. Yanî yek guh xwe bide mesela xwe strana va dişê tenê. Êkî çi çi heval çi dezgir nînin dirist e? Guh xwe bide te straneka ser êkî dezgira wî hêlê de ew jî xem kevî. Boş kesî çi tu nêla yanî te xêr e. Tu bû xem keftiye. Bes nefsa te wisa teamulê ne ye. Stranê dawata mesela. Ew kelîmê tu strana de tu tu tê naynî eger tesîrê li te dike. Manê tu bû çi tê naynî eger çikî te ilm nîne. Ew mirovê min muhazirek xas got bû ser ilmî ku ilm çi tişt e? Layê te bîra we tê min got ew ilm layê te yanî tu zanî hinde kirêtî, hinde pîsatî, hinde xirabî tu de heyn kes nabîn îro mirovekê bi ilm bît. Bes ew dizanî ço ev kelîmê strana tesîr li heyata te dikin. Bes ew tê digihît mirovê bi ilm. Ê ema ew adî got xwe detê. Bes çikî xweş e. Ê ew te nefse pîç kir. Te ew nefse pîç kir. Mesela taamül gel cilkî, taamül gel hevalê, taamül gel rizqî, taamül gel zirûfa. Tu muhtacî ilmî da. Nefsa te mirtah bît gel vana bizanî çawa taamülê ket pê têk neçît, pê teng nebî dirist e. Mesela taamül gel xwe hizrêt xwe. Taamül gel hizrêt xwe muhtacî ilmî da. Vê nefsê parêzî ev hizret kîşke, kîşke zira dirist e, kîşke xelet e. Kîşke dê tetwîr kem, kîşke tetwîr nakem, kîşke dê pîte pê kem, kîşke pîte pê nakem, kîşke dê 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 îla axirî. Heta muhtacî giringîdanê bi nefsa xwe heta bizanî çawa taamül gel hizrêt xwe dikey. Yani hindek hema sayt fêr bûn. Yerhamukallah. Ev hizre wisa çêbûn. Enî serî wî de wisa çêbû. Hizret nexweş bû tên. Hizret keta hizret wî ne xwe nedwîne. Bes yo şû ve tabiatî ye dibîst Xwedê ma ez vo hizrat kem. Ez vo hizrat kem. Ne hizret te ne bira. Mesela têkçûna nefsa te, tu nefsiyenî têk çûy. Ev hizre wisa bû te tên. Mirovekî selbî şilo hizra ve. Bes hizre selbî. Ne ne hizret te ne bes te xwe wel xwe kirî û keftiyet wî haletî da û ê vê cadê piştîngê dêwel te yani mesela hizrê te têk çû nefsiyatê te têk çû xir tişt têk çin. Wextê nefsiyat têk çît canibê heyatê hemî têk çin. Monê tu her ew mirovey mesela xwe hizrê bûn min êkî müşkilat gel medresê hey درست nefsiyatê ya têk çû ser tabii medresê têk çû giran ne her bar giran yeka kete ser mirov ya têk çûna nefsiye ne bes maqseda min yani tu têk çû ê wextê tu têk çû tu gel mala xwe jî her dê çawa bî dê têk çûy bî gel hevalê xwe her dê têk çûy bî gel şûlê xwe her têk çûy bî hemû xelas dikevte heyata te xir dê nexweş bî tu êdî te tam namînî lew vêt mirovê mu'min giringî bi vê nefsê bide ew tişt zararê digehînî zanî çi ne ew tişt vê nefsê têk dem zanî çi ne ber rastî xwe bide te paş wan tişta bi temamî heta bi navê ilmî û yanî hindeka min dîtî nevê tu mesela xînin ilmê şer'î ala esas muhazirek ji vêrê êk şwêra henê vîdeoyeka kurt ji vêrê vîdeoyek şwêra henê û yo şîve madem sehtiyê tişê dînî ew ê dirist e tişê xelet e wisa nîne xwendina ilmî heke te ilm vêt menheciyeteka hey xwendina tişê tezkewî te divêt rêkeka hey xwendina Hema tu keviyet nav sosyalê de bi ewlemê û va tişta wellahî dê gelek tesîr li te û nefsa te her duga bî. Dibêje her hizirkê dibî sey dava 5 sala ez sinitê me çi ji ber nakem. Ê mo ço ji ber yê esla. Te nexwendiye hema. Te dirist nexwendiye. Bargirankirina wê nefsê û bi zêdekirina mesûliyeta û û bi zêdekirina xeta û bi zêdekirina cedwela û bi zêdekirina dersa û hindekê pênc programê ilmî da û pênc Yani ewel xwe kirî ne ne qedrê wê nefsê bigire ihtimam pê bide çikî tu mu'minî mu'min qedrê nefsa xwe digirît ihtimam pê det parêzît lew vêja xwe neket binû tiştî vê zextê bû te çi diket wisa wextê nefsa te têk çû yekser beref canibê ilacê ve here yek inşallah mesela istişare de dibehsê ilacê kem mesela müşkil nefsî û tiştê wisa Ev canibê nefsî ku mirovê mu'min vê giringiyê pê bidet. Ya dî canibê ruhî. Canibê ruhî. Reh hîn zanin mirov ji du tişta pêk têt. Yê esasî wextê tête behskirin. Cesed û reh mane. Cesed yê ji axê hatiye çêkirin. Lew zadê wî jî ji tiştê axê ye. Quweta wî jî ji tiştê axê ye. Xwarina wî jî pitir ji van tiştê axê çêdibît, tiştê madî. Dirist e? Reh ya ji bilindiya ji bilindiyê hatiye çêkirin. Esmana Rabbul Alemin ya dayê tişteke bes Xwedê dizanî çi ye. Dirist e? Tişteke bes Xwedê dizanî çi ye reh. Lew madem li bilindiyê hatiye çêkirin ku li esmana an jî li def Rabbul Alemin Subhanahu wa Teala zadê wê jî her yê çawa yê li bilindiyê. Tu giringiyê bi vê ruhê nedeyî tu dê gelek têk çî û dê gelek şepirze bî û dê gelek êşî û dê gelek wextê xwe bey û dumahiyê tu nagehiye çi tişt. Çunkî te divê te nevêt ka çawa mirovê birsî. Nûke birs hestek e. Birs dengeke tête te. Ne. Tişteke tu dibînî. Ne bes tu dizanî yê hey. Ma ne wisa. Te berev hindê ve ku tu tiştekî bixwî. Bes bes hest tu bi hest pê dikey. Heger ne çi tiştê dîne. Eyn rih jî rihê zadê xwe divêt. Birseka hey, têneka hey. Ne çi dengên tê te ha. Ne çi tiştin tu dibînî. Bes dê hîn dî heye tu tişta mirtah nabî ew tiştê te heye. Ew tiştê te hîn tu mirtah nabî her tu dike tiştekê ştekê me, her tiştekê ştekê me, her tiştekê ştekê me, her eger tu tu giringiyê bi rihê nedê ha. Zadê rihê nedê. Yani alimekî heye Amerîkî alimê ilm nefs Abraham Maslow. Alimekî mezin e, meşhûr e. Heremek hê dijnê yanî meşhûr e dijnê heremê Masloyî. Herem yanî ewî ewî behsê hacatên mirovî ya kirî, pêdawîstiyên mirovî, tiştên mirov muhtac. Gotî her mirovekî hindek hacatê heyîn. Hindek hacatê heyîn. Heta hacatekî ji wan tijî neket naçte yadî. Heta yek ji wan tijî neket naçte yadî û ev fikra wî ye nûke carê ez dibêjim. Ne mane wê ez dibêjim ev tiştê dirist e. Gotî li destpêkê mirov hindê digerîtin hacatê xwe cesedî têr ket esasî ku meselen xwarine, vexwarine, nivistine filan e. Got wextê ev tişte peyda bûn yanî mirov çîte mistewayê ser da. Mistewayê emanê bi xwe li emanê digerît. Bi xwe li emanê digerît. Xwe parêzît Bo nimûne nexweşiya xwe parêzî ji tirsa xaniyekî bi xwe çêket bo nimûne meselen. Mana cilkekî kete ber xwe hosa bît ku nehête zerer lê nebîtin û hosa yê emîn bît. Xwe şerab dete paş û filan. Got wextê mirovî ev hacete jî qetand haceta emanê ku çi tirs jî ser mirovî nebin û hosa. Mirov berev mistewayê ser de çêt mistewayê çêkirina elaqata. Te heval hebin û te mirov hebin û te jinê bînît û haceta cinsî û ev tişt tenê ev ê elaqeta. Mirov çite wê. Got wextê mirovî jî ev e ev e cih îna çite yanî haceta dika ser de haceta teqdîrê ku te qedrê xwe hebît, mekaneta xwe hebît, îhtîram hebît bi xwe tiştekî wisa gerî ku te pê ev e hebît. Ku te jî îhtîrama xwe qedrê xwe ev e mekanetek te hebît. Got wextê mirov ev e jî bi cih îna mirov çite Merhela tehqîq zatê wî digotê. Tehqîq zat yanî meqseda wî pê ew tiştekî ferdî tu bikeyî. Tiştekî ferdî tu bikeyî ku mesela kes neşeştî te biket û xas bi te ve. Gotî ev e hacetên mirovî ev ne. Rastî ev ev tesnîfa henê tesnîfeka eqliya can e û tiştekî gelekî baş e wî kirî Maslowî. بس مشكلة يعني نقد نقد هرش ناحية علماء العلم نفسي وغيري وفي سر في هرمي هي كنت غصة شكري كأن من نكوي قيمة مروفي مروف جيت تشا تحقيق الذات تحقيق الذات تشا تا تشتكر بيت يعني كي مواكي تكر بيت خوب خاص ببيني من مدرسة تشكر درسته من مذهبك ني داري خست من هنده پاره بدست خوبه اینان فلان تشیده از بوم خدان شریک اگه ناجح و فلان تشتکی خاص دست خوبه تحقیق الذات بس وقتی علما هاتین دراسات کردین برای خدای گوت گوت اف حاجت توی گوتین ماسلوی خلکی مثلا اوروبا و غربی و خو آسیا جی مثلا او دولت پیشکفتی و فلان مثلا سوئد في السويد و يعني پتر خلکی ویری اف تشت دست خوبه یونان خلکی افریقیا او تشتی ماسلو بجید. Kê pitir dest xwe veynane? Hı? Ewropa. Mana wisa? Afrîqya yanî xanî te nî çadireke îhtîmale me kolkekê axê û filan û tu zanî hemî gava li wêrê şerin û qebîle dan neyê ku filan ev tişt hemî tê. Yani ev tişt ew dibêjît pitir xelkê wêrê yê dest xwe veynin. Got bes nizba xwe kuştinê li Efrîqya pitir e yan li Ewropa? Li wêrê pitir e. Îzen xelel kefte heramî xirê. Hop. Muşkîleyeka heye. Yanî mana wê piştî vê heramî tiştekî dî hey te hesêb bû nekiriye. Dirist e? Yanî yê te heyn ev tişte hemiyê hey hacetê tu hemiyê diqetandîn li dîf heramê te yê Masloy. Bes muşkîleyê ji te moy. Yê li tiştekî digerî. Û meşhûr in rîsalêt wan, kitabêt wan, vîdeoyêt wan a. Ev ê xwe kuştîn berî xwe bikujin ew rîsale nivîsiya gotî min hemî tişt ceribandin min xweşî jê nedît min got divê cerib. Yan kesê hoş min nîne û ez hest dikim ez hera bi tenê me û ez herê bi tenê me û ez ez îla axîrê. Ev piştî gehişîne hemî tişt piştî çûne gopît ku heramî dirist e. Ê te tiştekî hey bêyî wê tu îhtîmam pê nedey tu naqetînî tu xweşiyê nabeyî tu rehetê nabeyî ew tişta reh e. Reh zadê wê çi ye? Zadê wê çi ye? Sehkê min got ew li esmana hatî îlla zadê wê jî ji esmana bêt. Ku wehy e. Lazim e xwe bi tiştekî xeybî ve girêde reh heta mirtah bît. Ji ber hindê xwe yani mesela bu malumat mulhid mulhidê nûke nûke bi xwe hindek mebedê çêkirîn. Yani alimekî hey Alan Dîbotûn ya ji min re behsê hindê diketin. Alan Dûn we. An ew yan ew yani no her du galan bîran baş nayê. Muhazireyek jî ya hey internet de meşhûr e. Navê wê yekî ye şim ve îlhad vêrjinê duê. Kerasî xelin em navekî wisa danay. Îlhad vê ev xwe jî mulhid e. İtirafê dike dibêjin em mulhid muhtacî vê van mimaresêt heneyî ne û bi xwe hindek qosata bidanî lewa wekî kenîseyekê bi xwe çêkirî û hindek new'et îbadet e tu dizanî tu muhtacî. Tu dizanî tu muhtacî. Tu bû înkar dikî, tu bû çwe, tu bû çwe fikreka te bi xwe derê xistî. û ya xelet. Yani xilas tu tu bê wê naqetînî. Tu bê wê zadê rihê naqetînî. Ew zadê rihê jî yani vîca ji ber hindê min gote mulhid bi xwe û vêrjinê duê mesela vêrjinê duê hatî. û ya dî mesela ku mulhid gelek îdia hindê dikin mesela muşkîlet gel hindê nîn bû nimûne êk bibîte bûzî. Mulhid. Çünkü dînî bûzî eslê wê yani îlhad e yani heke tu çi ye mesela efkarê tu elaqet hind dînî ve nîne bes bişte hindek bi morise ne bo reha te û nizanim di keyf xweş bîtun çünkü de tu qosê xerîbî ne xerîbin nik wana çawa ye yani te muşkile ne tu bibiye bûzî gelek ji ber hindê gelek şon mulhida jî yani ev rike jin berê xwe da heyata yekî asıl da bûzî bûye ba Musulman Behs kir got bavê min yek ji feylesofêt mulhid bû yê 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 şediyayî gelek got piştîngê bû bozî. Bû bozî. Eçkî wê boziye û muhawele dikin wê boziyetê bikene dînê am yê xelkî xirê. Çikî marseka ruhî ye te bê minnet dike tu ji dînî ala esas tu dê vêkey dê mirtah bî manê dizan mirovî îlla muhtaciyeka hey. Vêca dibêjin ew ê boziyetî jî dikin piçeka mirtahiyê dibînin. Dirist e? Lewa tu muhtacî dînî nabî. Ji ber hindê ev yoga û ev çê tu saxtê tên hişyarî van van hereket henê bin çikî aha hedefa we ew e. Te ji dînî bê minet ken. Yani bîj tu rêkeka hey tu pê mirtah bî ji bilî dînî û bi xwedê xwe rêkek nîne. Ji bilî dînî tu pê mirtah bî. Bît her tiştekî mesela hindekê ji diyanetê di nav de hebît. Hindekê ji ilmî di nav de hebît. Te pîçekê mirtah ket şilayekî ve. Bes yebqa dê mîn te li wêrê çi tişt te bi diristî mirtah nakin te keyf xweş nakin ji bilî dînî ebeden. Xwedê tu çêkirî ev reha day zadê wê day wehî tu bê wehî tu mirtah nabî ebed mustehîl e tu mirtah bî. Vêca şinî ev wehîye çawa teamulê bişere çawa dê girîngiyê bi nefsê day. Yani mesela ya parastinê parastina vê nefsê êkem tişt. Efwan vê vê rehê. Vê tu bizanî ev rehe. Divêt biparêzî çunkî êş têne ka çawa êş têne cesedî, êş têne nefsê, êş têne rehê jî. Êşê rehê çi ne? Meselen sihr. Çavlêdan, dixûla şeyatîna û van tişt henê bûna cesedê mirovî. Ev tişte mirovî ruhiyen têk de. Wextê şeytan ser te musallat bûn, wextê sihrek te hate kin tiştekî wisa tu ruhiyen têk çî. Lew divê tu giringî vê nefsê de vê nefsê vê vê ruhê parêzî. Taban ez yê kelîma nefs bi kar tînim çunkî gelek ji ulema wisa tefsîr dikin ku nefs û ruh êk in û hemû pêk ve behs dikin her car lewa wisa. Her çawa bîtin yani ket vê vê siyaqî de min kelîma nefs bi kar îna min ji bîr kir jî ew behsê ruhê ye. Divêtin vê ruhê biparêzî. Çawa parêzî? Mesela bi xwe vexwandinê, zikrê spêde û êvar û van tişt henê divê diparêzî. Xwe muerazî wan tişta nekey ê ku dê wê rehê têk den. Ji bilî mesela parastinê divê tu bizanî mesela zadê wê rehê bideye rastî. Zadê wê rehê yani çar tiştê esasî ne. Çar tişt. Bêyî wan çar tişta îlla tu dê têk çî. Tu dê nemirtah bî. Ya yekê Quran. Ya yekê Quran. Tu ruhiyen piştrast be tu mirtahiyê nabînî tu Quranê nexînî. Û taybet ji xwendina wê min behsê tefsîrê ye ha. Xwendin û tefsîr. Ev e zadekî mezin e bo ruhê û taybet bi şevê. Xwedê dibêt inne naşi'ete leyl hiye eşeddu weta'en ve aqwemu qîla. Hindîke naşîa bi şevê ye yanî ew Qur'ana bi şevê tête xwendin eşeddu wet'en pitir tesîra heye pitir cihê xwe diket û mezbîtir e jî ha. Lew Qur'an û kengî şevê. Ji ber hindê Xwedê Teala wisa danê mesela nivêjê mirovî yê dirêj û yê têxistîne di kê de? Şevê de. Ve mînel leylî fetehecced bihî nafîleten lek. Şevê teheccüda bike. Lew giringî vî zadî bidey, zadê rehê. Mesela Qur'an xwendinê û bi şevê. Ji min got xas mesela tefsîra wê jî. Xas tefsîr. Çünkü bê tefsîr tesîra dirist nabît Qur'anê ser mirovî. Bê tefsîr Qur'anê tesîra dirist û tefsîreka tu tê bigehî. Ne mişkîla min min wisa gotiye geleka mesela tefsîr çi tefsîreka kurt xînît û tê nagê çi çi dibêjî ew tefsîre. Yan dê çi tefsîrê xînît be niyeta hindê de ji ber kem carê rast dibe ne gava ji berkirina tefsîre. Bes gu xwe bidê tu tê bigehî çi te divêt. Ne gava ji berkirinê Kenema vê wisa dixîn bes di ilmek dev peyda bît xwe ew ji dawê bê biget. Ne ne bo te bo nefsa te muhtacî ji berkirinê pêle nivîsînê bihêle dirist e. İlmî bihêle bes bo te tu Qur'ana gel te tu çi dibêje te dirist tê bigehe. Ha wisa. Lew vê vê giringî vê çendê bê dedan. Ya duê mesela nivêjê. Pêxember aleyhî selatû weselam wê pêxemberîniya xwe ve wê dereca bilinda îmanê ku bilindtirîn dereca dinyaya de mirov gehiştînê pêxemberînî ye û şinîş pêxembera jî mezintirîn pêxember e. Gotî wextê pêxember aleyhî selatû weselam aciz bû tiştekî û da bişte Bîlalî erîhna bîha ya Bîlal qomete bigire da nivêjê bikeyin. Nivêjê mirtah bû. Em got ew xelas mezin bilindtirîn mistewa û muhtacî nivêjê ye. Ji ber hindê Xwedê Teala hemû wazih di Quran de bit westeînû bis-sebrî wes-selat. Bi xwe daxwaza harîkariyê ji çi bikin? Sabrê û nivêjê. Hey nivêj bo te harîkarî ye, bo ruha te harîkarî ye, zadekê mezin e gelek. Ya sê ezkar, zikrê Xwedê. Û bi Xwedê mesela zikrî jî, yanî wekî her du meselê dî bes taybet mesela zikrî Ji sonahîtirîn îbadeta ye û şilayê tesîrê ve tesîrtirîn îbadeta ye û şilayê kirinê ve ji kêmtirîn îbadeta ye xelk kir. Yani dibît ew hedîs û ayet û tiştê ser zikrî hen giringî dam zikrî û berdewamî û ê bira tesîr ser Xwedê tu dê têk çî tu yê muhtacî divêt bikey divêt bîra xwe li Xwedê bînî divêt navê wî bînî divêt mezin key divêt îlâ axirî ew ezkare jî taybet mena ve. Zikrê spêdê, zikrê êvarî, zikrê piştî nivêja, zikrê nivistinê, ev zikrê tenê hemî. Divêt mirov gelek giringiyê bi zikrî bidet. Taybet La ilahe illallah wahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin qadir. Ev zikrê yani rojê sal cara. Gelek bi tesîra ser heyata mirovî gelek. La hewle ve la quvvete illa billahil aliyyil azim. La hewle ve la quvvete illa billah. Gelek bi tesîra. Peygamber bit kenzeke. Ji kenzet biheştê. Sallallahu aleyhi ve sellem. Zikirê ew la ilahe illallah wahdehu la şerike lah bêjtin çi bêj roja qiyametê kes nahê şû çêtir îlekî şû pitir gûd bît. Yani zikrekî ecebe û tesîra wê ser heyata mirovî jî gelek e rastî. Ya çarê dua. Zadê rihê dua ne. Tu di nefsa xwe de hest bi feqîriyekê dikey, hest bi muhtaciyekê dikey. Xwe tu bo kê baxivî, em wê tu baxivî çendê şaraza bî. Tu hizir dikey tiştek ma. Çünkü tu neşê ew di nefsa xwe de hemî bi derêxî, bes wextê tu gel Xwedê daxivî. Tu zanî Rabbil Alemin zanî ku tu çi hest bi çi dikey. Te mişkîlek heye dest xwe bilind ke, xwe muhtacî Xwedê bike. Û Xwedê Subhanahu wa Teala însanî kerîm ma ne bit ud'uni estecib lekum. Duaş min bikin ez cevaba hewe dem. Yani İbn Teymiye rahmeta Xwedê lê bît yan İbn Qayyim ik şona behs diket. Bijin gele cara hey mirovekî muhtaciyek hebûye. Tiştekî viyay bigehîtê. Yê çûy duayê dikirîn da bigehîte wî tiştî. Hindî hind xweşiya ji duayê dîtî haceta xwe êdiya ji bîr kirî piştîngê. Çunke ew xweşiya bûyî bi duayê ve hatî mezintir bû ji wê xweşiyê ya ku heke ew tiştê wî viya bi dest ketibû. Û fi'len jî axaftina digel Xwedê tiştekî ecêb e. Yê neceribandî nizanît. Ev e zadê rihê divêt giringiyê pê bideyî. Tiştê dumahiyê ji vê meseleyê min divêt îşaretê pê bidem. Hişyar bî şon tiştê di rihê têk den. Zadê pîs. Zadê pîs ê di rihê. Mesela nêzîkbûna mirovê saher, nêzîkbûna mirovê xêvzang, nêzîkbûna mirovê çavhavêj, nêzîkbûna van xwe jî dîr ke. Mesela musîqê. Musîqê. E tiştê tesîrê rihê diket, rihê têk didet û nexweş diket. Musîqe yanî pîstirîn zad e bo rihê, pîstirîn zad. Yani berê de İbn Mes'udî hatiye vegotin sîn ciya xwariya gotî nîfaqê dilê de çin musîqe ha. Nîfaqê nîfaqê. Hemû mirov dikete münafık. Yani zanî tiştekî dilê de çi diket? Zanî min insan münafık çi ye Münafık şinav de çi ye? Kafir e? Serve ay mu'min e. Got musîqe we diket, yani di çil te ket. Di şinav de wel te ket ku tu mirtah nebî bi dînî te bawerî pê nîne ku ev tişte xweş e, ev tişte baş e, ev tişte dirist e, wel te ket hat. Nav xwe de te bawerî nîne, li ser ve bijîn barî ay dişen nivêjit xwe filan. Yani ew xweşî û mirtahiya di îbadeta de dê te jeyîn te derê. Tu dê bes şiklî ve îbadeta key wekî munafiqa. Lew hişyar pîstirîn zat, pîstirîn zat. Bo rihê musîqe ye. Ji ber hindê hani ulemayê hesab kirî dengê şeytanî westefziz aleyhim bi sawtik ulema gotiye sawtê şeytanî behsê musîqe ye. Mirov hişyar bît. Û musîqe bi hemî tiştê xwe ve ha. Yani kir bîtet ber filmekî ra, kir bîtet ber stranê dînî ra, kir bîtet ber şeirê dînî ra, kir bîtet ber çi ra. Musîqe jehra ruhê ye. Lew ew ê bi wê musîqê ve mijîl min ê dîtîn çavê xwe. Xwe tiştê dînî û filan e. Gelek gelek ji Quranê dixafilin. Û telezûzê wisa ji Quranê nabînin wekî ew şe'r û lehnê û lehn û stranê xwe dibînin. Ev tiştekî mucerreb e. İbn Qayyim pê meziniya xwe ve ilmî de, pê şarezayiya xwe ve. Û İbn Teymiye rehmeta Xwedê lê bît. Şarezayiya xwe di nefsê de û silûkî de. Gotî bi Xwedê musîqe û Quran dilekî de kom nabin. Musîqe û Quran dilekî de kom nabin. Vê cewab vê bawer ji wî alimê mezin bikin û vê jî bawer jê nekin. Axaftina zêde, têkeliya mirovê xirab filan ev tesîra rihê diket. Rihê tesîrê lê diket. Xwe Teala rihê me paqij ket, parêzît. Nefsê me paqij ket, parêzît, cesedê me qewî bêxît. Me bo dînê xwe bikar bînît inşallah. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.